Mirovekî keça xwe dabû mêra, dema hatin bûka xwe bibin, bûk çû ku xatir ji bavê xwe bixwaze. Destê bavê xwe maç kir û got bavo şîretekî li min bike. Bavê bûkê ji keça xwe re got, Keça min, ku te hatî mala bavê xwe bi şîranî were. Keçik jî dema ku heftiya wê qediya hat mala bavê xwe. Kera xwe bi şîraniyên weke dims, helîl, bastîq, benî, mewûj û bi hejîran bar kir, anî û hat mala bavê xwe. Bavê wê jê re got keça min ev çi ne te anîne? Keçê got bavo ma te negotibû ku te hatî mala bavê xwe bi şîranî were. Min jî ji te re şîranî anî. Bavê wê got keça min, min ji te re negot şîraniyê ji me re bîne. Min ji te re got zû nê mala bavê xwe da ku tu bi me şîrîn bibî.